تۆرەیا سووریا مافی مرۆڤان di raporeke de da diyarkirin got ji destpêka şoreşa Sûrî û taniha nêzî 2100 welatiyên Sûrî di Derya Spî de jiyana xwe ji dest dana. Ji ber rejîma Esed û mirinê li Sûriyê xwestin birevin welatên Ewropî, lê ew rastî mirinê di Derya Spî ve hatin. Li gorî rapora Toreya Sûriya mafê mirovan, got seyranên mirinê li Derya Spî taniha rewanên 2100 sivîlan standiye. Li gorî raporê got hejmara mezin ji sivîlan got jiyana xwe di Derya Spî de ji dest dana, jin û zarokin û digihê ji 75 sedî û ev encamiya herî kêma ji hejmara mirinê. û li gorî Toreyê got hejmara bûyeran gihane 28 û bûyera got bêhtir deng daya ji 225 welatiyên Sûrî di 19 Nîsanê de di Derya Spî li nêzî berava Lîbyayê bûn qurbanî. Di raporê de hin ji welatiyên got ji wan bûyeran filîtî bûn dane diyarkirin got ew rastî gelek işkenceyê ji aliyê qaçaxan ve dihatin û diziya wan dikirin. Di heman babetê de di raporê de jî hat got hejmara koçberên Sûrî ji yên Filistînî bêhtir bûne. Ji ber di dawiya sala 2014 de giha 5 milyon û 800 hezar penaberî û di raporê de jî hat got koçber 90 sedî ji deverên got dibin destê artêşa azad ne ji ber got tip parastin li ser navçeyên wan tune ye û ew neçar dibin berê xwe didin welatên Ewropa da got jiyaneke xweş û bê kuştin bijîn. Toreya Sûriya mafê mirovan di dawiya rapora xwe de xwest got alîkarî ji koçberên Sûrî re zêde bibin ji ber hejmara wan li derdora Sûriyê gihaye 6 milyon û 400 hezarî û ev yek dihêle got koçberî kêm bibe. Di heyama 5 salên şoreşê de û ji ber rewşa hindirîniya Sûrî, welatiyên Sûrî nemakarin di hundir de dijîn. Welatiyên Ewropî pir caran deriyê xwe vedikin ji penaberên Sûrî re û taniha bi hezaran ji welatiyên Sûrî li Ewropa belav bûne û niha bi jiyaneke xweştir ji welatê xwe dijîn.